Wê armancê me Komela Yekîtiya Karker û Xwendekarên Kurd bi navê Tekoşer me danî û heta demeke dirêj 89 wana me bin wî navê de kar kir. Paşê hêdî hêdî tabii xwendekarê me jî kêm bûn û karkerê me jî kêm bûn. Ê ku xwenda xwe xilas kir, ê ku karkerî êdî yek ew bûn. Di 89ê de êdî me dest pê kir ku em mînaka Enstîtuya Kurdî ya Parîsê bigirin ji ber ku tabii bêguman ew kê me danûstandinê me bi wan re jî hebûn û me got em êdî em wê sîstema komelayetî biavêjin lê bi awayekî dîn em kar bikin. Me navê enstîtuyê guhert kir Enstîtuya Kurdî ya Brukselê. Ji wî demê û vir de em bin wî navê de kar dikin. Çima ew nav me danî? Me bi peywendiyê me xebata me di nav xwendekarê ne Kurd ê yê Belcîkî de jî kê pir hebû. Di nav akademisyenan de pir hebû û heye jî. Di nav medya Belcîkî de me xebatek pir xurt kir. Ji di nav parlamenterên Belcîkî de, di nava hemû fraksiyonan de me xebatek pir xurt meşand. Ev camêr Derwêş Ferho ye serokê Enstîtuya Kurd li li Brukselê, Enstîtuya PKK'ê ne Enstîtuya Kurd e, Enstîtuya PKK'ê. Birêz Derwêş Ferho ez pir caran behsa medenî dikim, vê carê me behsa Derwêş bikin. Camêr serokê Enstîtuya Kurd li Brukselê ye ew perçeyê vîdeo jî we dît. Kîjan cara behsa qonaxên dawiya salên hefteyî li Belçîka dike, çawa Yekîtiya Xwendekar û Karkerên Kurd têkoşer li Belçîka hat damezrandin, Enstîtuya Kurdî hat damezrandin. Behsa xanim Perwîn Cemîl Paşa nake. Çima nake çîrokek li dû wê ye. Gelek kes vê mesela hanê dizanin lê wilo zelal û eşkere nakin. Asta zanistî, asta kurdewarî, asta têkoşerî a Perwîn Cemîl Paşa û Derwêş Ferho nayê muqarenekirin. Yani derwêş eger em em muqarene bikin Perwîn esman û derwêş erd. Ne ne mere nikar pîvan bik û ne ne xweş e û ne baş e jî mere pîvan jî bikênî. Esman li kur erd li kur yanî. Ev derwêş dema diaxive behsa Perwîn jî nake. Ku Perwîn seroka yekemîn a Enstîtuyê bû û Medenî Ferho û bi alîkariya pkk wekî înqîlabekî, wekî darbeyekî qaşo bi hilbijartina wî kirin serokê Enstîtuyê û bû serokê ebedî ê Enstîtuya Kurdî a Brukselê. Heqwa sedsal ew yanî ne saziyekî netewî girêdayê rewşa Kurd in na. Bi hêza PKK û ja medenî û der bûn endam û mervê xwe anîn û zavê xwe anî û qîza medenî tê çuxulî û bû wekî şîrketekî malbat bû dikan. Bi navê Kurdayetiyê saziyekî wilo çêkirin bû dikan. 2011 dema ez hatim Belcîka ez neh meha li Pîtî Şato bam. Dawiya 2010 destpêka 2011 min Derwêş jî dît. Ez çûm enstîtuyê ez apo çî bûm. Li Roj TV jî me hevdû dît û ez çûm dîrekt enstîtuya Kurdî li Brukselê. Me carek û du car wilo danûstandin jî kir. Me hinek alîkarî jê xwest. Enstîtuya Kurdî gerek alîkarî û xizmet xizmeta gelê Kurd bike. Ez wek yekî nivîskar, rojnamevan, penaber ez hatime û Belçîka zû bi zû problem çêbûn. Problemê Sûriyê û Rojhilata Navîn çêbû, Belçîka digot zû ev problem çareser bibe, rejîma Sûrî here dibe ku van penaberê han hemû wan vegerînin Sûriyê. Nebû. Qonaxa heşt meha, neh meha ez li Pîtîşato mam, me hinek alîkarî ji alîkariya wekî piştgirî a qanûnî, a resmî, a manewî yanî Derwêş Ferho bi navê Enstîtuya Kurdî faks bi, e-mail bi bişîne ji ji saziya penaberan li Brukselê bêje ev kesê han em wî nas dikin, ev kesê han rojnamevan e, nivîskar e, pirtûk zû dosya wî piçekî zû lê binerin. Me alîkarî jê xwest. De Derwêş nekir. Ez nas dikim nekir yanî. Wilo tu bû nekir. Erê erê û nekir. Ewî tiştekî ji mir got. Got nizanim festîvalek heye, aktîvîtetekî heye wilo kulturî ye. Tu helbest dinivisînî min got e. Dîwanê te yê helbestê hene? Em got dîwanê me hene bi zimanê kurdî bi zimanê erebî. Got ji me re sê helbesta bişîne û tê tevlî vê aktîvîtê tahanê bibe. Ez im û hunermendekî Serhedê li Antwerpê ne Hekîmo. Hekîmê wê li sazêxe û li bilûrê û stran bêje û ez ê jî helbest bêjim. Çêbû helbest hatin tercimandin û çêbû ew aktîvîtê dahanê yanî çêbû. Ê kesê ku tevlî çalakiyên çandeyî dibin pere ji wan re tê yanî wekî wekî xelat pere pere çi qeyse bû 100 euro bû. Ez ne bi hewceyî 100 euro bûm. Lê me ew 100 euro ji derwêş re nehişt. Ji ber ku normal derwêş gerek yanî ew perê hanê nas diku rewşa me ez penaber gerek ez vî 100 euroyê hanê ez bidim hoşeng wekî nivîskarekî li vê derê me 100 euroyê çi bike? Na ser guhê xwe davêt. Xem sarî nêzîk bû. Min jî min jî hema wilo ji qazî wilo ji qestî min e-mail dişand ka çawa çêbû ka çilo çêbû ka nizanim çi filan min rabû Hekîmo jî xist meselê. Got Hekîm çi meseleyî got na wala pereyê min jî nedayî min. Min birra dû meseleyê da min nehişt. Tiştekî me li cem Derwêş Ferho bere nemîne. Ne sed euro be, sed sent be, orok be. Heta bi zorê min jê çêkir. Ev serokê Enstîtuya Kurdî li Parîsê ez yekemîn car behsa vê mijara hanê dikim ji bo raya giştî. Yanî min ne berra dû vê mesela hanê nedana, min neşopandana ew sed eurê hanê wê biçûna. Serokê Enstîtuya Kurdî li Brukselê. Wê vî vê yanî rewşa me berçav derbas nedikir û bi vî mentiqê hanê ew. Li gorî agahiyê tê berê jî me şopand yanî ku medenî Apoçî bû Derwêş ne Arpoçî bû. Medenî jî çawa bû Apoçî? Medenî li Stenbolê karên xerab dikir. Li Midyatê jî karên nebaş dikir. Gelek çîrok li ser, gelek enformasyon ser Medenî ji min re tên. Heta roja îro. Yanî hepsa wî a ku dibêje li li Tirkiyê ji bo meseleyê siyasî ne rast e. Gelek mijar hene. Yani yek jê mesela diziya dikana yekî zêrînkerekî Siryanî û karên spîkirina para û tişmiştê qirêj wan kirmînal li Stenbolê û hinek tiştên din jî heye meseleyê eleqeyê bi exlaq. Sê bûyer ji min re hatine gotin li ser çîroka Medenî Ferho Îja Derwêş ê rewşenbîr ê qerasa serokê Enstîtuya Kurdî li dijî PKK'ê bû. PKK gef jê lê dixwar. Heta hinek kes digotin ku ku Derwêş bi çek diçû dihat yanî ji bo ku xwe biparêze. Vê dawiyê bû Apoçî û bi xêra PKK'ê bû serokê Enstîtuyê û heta roja îro xelas Enstîtû bû dikana wî. Berî salekî berî du sala wilo agahiyekî gihaşt min ku dewleta Belcîkî pere ya li ser qut kiriye. Ya kêm kirî nema wek berê. Lê hema pere qut bikî çi feydeyî ji ber ku heqwasa sal Derwêş Ferho pere li dervayî Belcîka çêkiriye, li Tirkiye çêkiriye, li Rûsya çêkiriye ji pişt ev Enstîtuya Kurdî. Carna çalakiya ji apoçiyar çêdike. Festîvala kultur multur wê her hinek apoçî bîne tu yanî ji bo pere ji Belcîkiye û pere ji PKK jî bistîne. Tiştekî din jî yanî wê her meselen salonekî li avayiya Yekîtiya Ewropa pere ji PKK jî bistîne pere çalakiyek çê. Konferansa Rojavayê Kurdistanê û nizanim çi. Di bin manşetekî wilo 4-5 heba wilo bicivînin ban Salih Mislim bikin ban nizan Newaf Xelîl bikin ban Ajder Şêxo bikin ev konferansekî me û medya PKK jî were çeq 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 sureta bigire. Fotoya çê bikişîne û vîdeoya çê bike û konferans û koordînatorê wê Enstîtuya Kurdî a li Parîsê. PKK çawa destê xwe danî ser Enstîtuya Kurdî û derwêş kir serokê wê, bi vî rengî destê xwe danî ser Pena Kurd. Ne dûr nebînin ku Medenî Ferho bibe serokê Pena Kurd. Ev jî ne yanî û dûr nebînin yanî. Ev mesele yanî gelek rewşa dost û alîgirên PKK vê ku nêzîkî PKK û tiştekî li cem wan heye ku hema xwe dixwazin hema PKK ji wan razî be. Hema dixwazin evê ku rewşa wan ne zelal. Evê ku wekî gotî pirêza wî ne paqij, karê kirmînal dikin. Xwe bi PKK dibînin û xwe bi PKK wê were medenî hema pirtûka li ser Apo çêke û li ser PKK çêbike. Hinek agahî ji min hatin ku pirtûkekî ser Apo çêkiriye 1000 rûpel. PKK jî jêr çap nekiriye. Hingî derew tê de, hingî pesin hingî koletî tê de. Ê baş e ana kesekî medenî tune ye, kesekî derwêş tune ye ji xêrî PKK ku rabin xwe pê biparêzin. Ew ê kî wan heye? Berî çend sala dê û bavê wan wefat kir. Ê medenî Ferho û derwêş Ferho hatin kuştin. Êrîş ser malbata wan çêbû, hatin kuştin. Binerin Derwêş, mamoste Derwêş li ser vê bûyera hanê çawa şirove dike û ji ber çi ew bûyera hanê çê. Derwêş vê bûyera hanê rehma Xwedê li wan bî yanî li di îxtiyarên Kurd in di 80 90 sal ka bê çi qeysa emrê wan e. Xwedê wan bi rehma xwe şa bike. Ma ez çi bikim yanî ma rehm ne ji kîsê min e. Lê ji xwe re li qerasê rewşenbîra Derwêş Ferho çawa mesele davêje ser dewleta Tirk. Dewleta Tirk êrîşî yanî xwîna dê û bavê xwe wê tê xistiye dewleta Tirk û ev mesela hanê istismar bike ji bo reklam û propagandaya şexsî. Dewleta Tirk ji ber kar û xebata Derwêş wê here dê û bavî bikujin. Baş e Serokê Enstîtuya Kurd Birêz Derwêş Ferho, dewleta Tirk çima heqa sewêlbendiyê bimîne? Ma wê ji zû de dê û bavê te bikuştana. Mê çima heqa se bihêle bimîne û vê van salê hanê û nûka êrîşî malbata te bike. Tu ji xwe napirsi vê mesela hanê. Û ji ev hevpeyvîna ku bi Derwêş Ferho jî hatî kirin li ser websayta Enstîtuya Kurdî daxistiye. Îja yanî derewek bi di derewa. Derewa ku dewleta Tirk dewletekî yanî terorane yê dagirker ev hemû em dizanin. Bes gi we derew kir bere derewekî wilo biçekî maqûl be yanî. Ne wilo ne wilo qebe be, ne wilo beloq be. Dewleta Tirk dê û bavê Apo nekuştin. Dewleta Tirk ti ya Apo Derwêş Ferho. Dewleta Tirk dê û bavê Cemîl Bayik nekuştin. Ti ya Cemîl Bayik. Dewleta Tirk dê û bavê Mustafa Qereso nekuştin. Ti ya Mustafa Qereso ku di zindanê dimayê, tu çî tadî tu behs ji ber keda wî ya siyasî te dewleta Tirk tengav kiriye, dewleta Tirk nema zane bêçare mayî çî dê û bavê te kuştî. Yanî derewekî wilo ji ê Murad Karayilan jî xerabtir. Eger du kes yanî ez nizanim ana bûn temaşevanê hêja van her du derewê Murad Karayilan û derewê Medenî Ferho û Derwêş Ferho têxin qapanekî kala binerin a kî giran e. Ya piçekî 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 fedî. Dewleta Tirk diya min ku bavê min otopsî ji min nabêjin û nizanim kesê ku û kesê ku wilo jî kirî eynî ji malbatê ya min pirs kir. Birêz Derwêş Ferho min pirs kir kola yanî min informasyon ji mala Betê ji mala Ferho jî û ji mala Haco jî û her sê malbat her sê malbat li Mêrdînê û Midyatê û Nisêbînê hene û li vir li Ewropa jî hene. Min pirsî bira dû vê mesela hanê da gelo ka çi qeys rastiya gotinên derwêş heye. Rêjeya rastiyê tê de heya kî ji min re gotin tiştê ku tune. Dizin ka derbasî hindirê malbatê bûye meselê perayê çîrok mîrokê wan û medenî heyî ka bi çi rengî gelek çîrok hene. Yanî ez nabêjim ew çîrok rast in lê ez dikarim tekez bêjim ku şiroveya te ji vê bûyera hanê re birêj Derwêş Ferho ne rast e. Ne ji ber ku dewleta Tirk baş e, na. Na lê ji ber ku şiroveya te û istismara te ji xwîna dê û bavê te re û ji vê bûyera hanê re tiştekî wilo ne mantiq tê de ye û qisûrê negire jî yanî me re heya vê derecê yanî ez nizanim çi bêjim ema bere temaşevanê hêja bersiva te bidin û qediya çû.